Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya îşev em bi bernamekî taybet li gel Serokê Giştî yê Partiya Welatparêzên Kurdistanê Rêzdar Mistefa Özçelik em ê rojeva Kurdistanê û cîhanê û her wiha rewşa partiya wî Partiya Welatparêzên Kurdistanê em ê li vir nîqaş bikin. Em hêvî dikin hûn bi pirs û têbiniyê xwe Bernama me dewlemendtir bikin. Belê birêz Mistefa Özçelik bîn werin. Peytarî ye. Diyar e pirsgirêkek înternetê heye. Em du deqe li hêviya wî bisekinin. Bawer dikim ji ew kê ji xetê ketiye bi problema înternetê ew ê niha gavek din were. Wisa hêvî dikin. Belê di rojeva me de îşev gelek xalên giring hene. Yekî jê nirxandina pêvajoya heyî ku li anha li Tirkiyê û bi taybet li Bakurê Kurdistanê ku peşka wî çi ye heta Rojava û Başûr û bêjin Rojhilatê Kurdistanê em ê behsa wî bikin û paşê belê vay birêz Mistefa Özçelik hat. Te dengê xwe girtiye birêz Mistefa Özçelik tu bi xêr hatî. Em merheba, merheba sağ Merheba. Belê problemek internetê çêbû lê baş bû vay tu hatî. Wele internet internet her tim baş ew nabe. Dikare dikare carna niha çareser bûbe. Belê dikare carna problema derkeve internetê de normal e. Belê di rojeva me de gelek tişt heye. Behsa pêvajoyê heye, behsa hevkariya heye, behsa konferansa heye, her wiha çar perçeyên Kurdistanê problem ew kê wan ji behsa wan jî heye. Lê pêşî ez dixwazim taybet behsa we û kar û xebatê PWKê û bi qasê ku me bihîstiye li pêşiya we di van mehê hay pêşiya me de hûn ê kongra PWKê pêk bînin. Di vî kongreyê de ji niha ve kar û xebatê we çiqasa dest pê kiriye, çawa dest pê kiriye û her wiha dê guhertinekî ewkekî nû çêbibe. Eger bikaribe hinek behsa wî bikî bi kerema xwe. Spas ji bo te Kek Mîrza, ji bo kedkarên Çarpel Medyayê û rêz û silavê xwe pêşkêşî temama temaşevanan dikim. Belê Partiya Welatparêzên Kurdistanê wek tê zanîn di 9 û 10 Îlona 2023 bi kongra damezrandinê ya pak û TDK Tevger li dar xistibûn kongra yekitiyê. Di vê kongreyê de hat damezrandin di 2023 de. Wek usûlî kongra partiyê du sala carekê tê li dar xistin. Lê me ji ber xebatên xwe me salekê paş de xistibû kongra xwe. Niha di Îlona 2026ê de em ê kongra xwe yî asayî ya duyemîn li dar bixin. Li Amedê em ê li dar bixin. Xusûsiyeta kongreya PWK'yê du aliyê wê heye. Em bi xwe wek partiyek Kurdistanî meşrû, fiîlî û yasayî nin. Ji ber wê du kongreyê me henin. Kongreya me yê esasî em li Amedê bi rû bi rû fiîlî li dar dixin. Bi beşdariya hemû delegeyên PWK'yê yên li Kurdistanê, Tirkiyê û Ewropayê em kongra xwe li dar dixin ya fiîlî. Paşê em di wê kongrê de temama biryarên xwe û dezgehên xwe em biryara digirin, dezgehên xwe hildibijêrin, serokê giştî yê meclîsa partiyê yê dezgehên dîtirê biryarên heger pêwîstî pê hebe guhertina bername û destûrê yê va vê prosedurê gişî em di wê kongra xwe yê fiîlî bi cih tînin û paşê piştî wê em diçin Anqerê kongreya yasayî dikin. Hûn dizanin ji bo partiyek yasayî mecbûrî li Anqerê kongre bê çêkirin. Ew biryarê ku me di kongra xwe yê esasî fiîlî de wergirtinin em diçin li Anqerê di kongra Anqerê de tesdîq dikin. Ji ber wê jî em ê di meha Eylûlê de serê meha Eylûlê de kongra xwe fiîlî bikin û piştî wê çend roja jî em ê biçin li Anqerê kongra yasayî bikin. Ev kongre duyemîn kongra me yî asayî ya PWK'yê ye. Helbette heta kongreyê dê hindek komîsyonê me kar bikin ji bo amadekariyê û em ê li gor wê jî kongra xwe li dar bixin. Ez dixwazim li vê derê vê yekê balê bikişînim ser. Partiya Welatparêzên Kurdistanê gava hat damezrandin jî bi hişmendiyekê hat damezrandin. Me got li Bakurê Kurdistanê pêwîstî bi partiyek neteweyî Kurdistanî mafê çarenûsiyê di bernameya xwe de bi cî bike û bikaribe Hemû şêweyên têkoşînê bi awayên meşrû, siyasî, sivîl, demokratîk, yasayî û fiîlî bi hev re bihûne, li ser vê hişmendiyê me PWK damezrand. Helbete vayê îşte nêzî du sal û nîv e vayê me partiya xwe daniye. Di vê pêvajoyê de me Hindek bernameyê ku dabû ber xwe yê xebatê me hindek pêk anîn, hinek jî çi ji ber rewşa heyî konjukturê çi ji ber hindek kêmayiyê xwe me nikaribû bi cî baniya. Em hêvî dikin em ê di vê kongra xwe ku di Eylûlê de, Îlonê de em ê li dar bixin, em ê hîn bi him ew kêmayiyê ku me bi cî neanînin ji bo bê bi cî anîn û him jî ji bo Di pêşerojê xebateke hîn berfirehtir bê meşandin em ê bernameya xebatê deynin. Partiya Welatparêzên Kurdistanê li ser wê nêrîn û siyasetê hat avakirin ku em xwe berdewamiya têkoşîna azadiya Kurdistanê ya nêzîkî 200 salî em terîf dikin û ew ked û xebat û bedel û Têkoşîna ku di vê pêvajoya derbasbûyî de bûye, em xwe berdewamiya wê giştî dibînin. Li ser wê jî me bi xwe xwe bi ew ê tarîf nekir li ser berdewamiya rêxistinekê, grûbekê an dorûberek ku berê hatî avakirin, lê me got em berdewamiya keda gişan in û îro jî em li ser wê rêbazê nin. Em dibêjin ji bi taybetî li Bakurê Kurdistanê têkoşîna ji teqrîben nêzî du salî û 200 salî û ji sala 1965 heta niha wek rêxistinî hatine avakirin, em xwe berdewamiya xebata gişa dibînin. Ji ber wê jî em carek dî dixwazin bangê li hemû kadrên Kurdistanî bikin yên ku. Ji wan pêvajo ji wê pêvajoya 1965 heta niha di nav doza azadiya Kurdistanê xebata wan û keda wan heye. Em bêjin PWK partiya me gişa ye, partiya we gişa ye. Îro bi taybetî îro ku demek ku dewleta Tirkiyê projeyek ji nû ve têk birina doza miletê me dayî ber xwe û ji aliyekî wî jî bi siyasetên xilet, şaş rê ji ber vê projeya dewleta Tirkiyê tê xweşkirin, di demek wiha de zêdetir îhtiyaca me ji hevdu heye. Zêdetir îhtiyaca me ji partiyek hîn xurtir neteweyî, Kurdistanî, azadîxwaz, demokrat heye û PWK bi xwe ew partî ye. Ji bo wê ez ewil ewil bangî kadrên PWK'yê, kadrên ku PWK ava kirinin, çi ji PAK'ê, çi ji TDK Tevgerê, çi ê nêzî wan û kadrên ku ji doza azadiya Kurdistanê ava bi dehan salayê xebatê dikin, keda wan tê de heye, ez bangî gişa dikim û ez bangî hemû kadrên ku îro wek fikir, wek siyaset nêrînê wan nêzî me yê, wek me yê, em bangî gişa dikim. Werin em li partiya xwe xwedî derkevin. Em PWK'ê xurttir bikin. Em li vê keda xwe xwedî derkevin. Îro li Bakurê Kurdistanê heger navendek, heykelek ku bi rastî jî li hemberî hemû projeyên ku têkbirina doza miletê me heye ew navenda esasî yek jê PWK ye ya esasî bi xwe ez dikarim bê mubalaxa la bibêjim ku PWK bi xwe ye ji ber wê jî ez bangî hemû qadirê me dikim divê em li partiya xwe xwedî derkevin. Bi taybetî di vê kongra heyî jî de bi her haweyî bi wazîfegirtinê, bi lêxwedîderketinê divê em partiya xwe xwedî derkevin. Ew ê ku di dema PAKê di tema TDK Tevgerê de xebatê wan henin, keda wan henin û di vê dema bihurî de di sebebên cuda cuda nikarîbûn beşdarî xebatê bibin, ez bi taybetî bangî wan dikim li li em li PWK'ê xwedî derkevin, Lêxwedîderketina PWK'ê, lêxwedîderketina vê hişmendî û siyaset û doza neteweyî ya Bakurê Kurdistanê ye. Di vî warî jî de ez dibêm temama endamên PWK'ê ewil ewil divê hîn bi coşekê, bi sînerjiyekê, bi heyecanekê li partiya xwe em xwedî derkevin û wa kadrên me behs kir ku ji salên 65 heta îro doza azadiya Kurdistanê di tradisyonên cuda cuda de keda wan henin, em bangê wan dikin werin PWK partiya we ye. Em bi hevdu re lê xwedî derkevin ku em bikaribin rê li partiyek hîn berfirehtir geştir bikin. Bi taybetî ez dixwazim bangekê li ciwanên Kurdistanê û li jinên Kurdistanê bikim ku PWK bi hişmendiya xwe bi siyaseta xwe partiya we ye. Heger hûn li bernameya wê, hûn li siyaseta wê, hûn li pratîka wê derbasbûyî binerin, wek hişmendî PWK partiya we ye. Ji ber wê jî em Bê qeyd û şert em dibêjin ciwanên Kurdistanê, potansiyela jin yên Kurdistanê divê werin di nava PWK'ê de wezîfe bigirin. Em bi her haweyî hazir in ku di rêvebiriya PWK'ê de em bi hevdu re vê xebatê bihûnin, em partiya xwe ciwantir bikin, em partiya xwe bi ked û ew aktîvîte û dînamîzma jina geştir bikin. Divê em em rastiyekê bibînin. Heta ku dînamîzm û tecrûbe nebin yek, doza azadiya Kurdistanê dê nikaribe riya geşbûnê û riya girseyîbûnê veke. Ji bo wê jî ne bes bi kadrên me yê heyî ê ku bi ji nifşên berê pêk hatî û ne bes bi ciwana tenê doza miletê me nikare rê li ber xwe veke. Divê her du potansiyel bibin yek. Ji bo wê jî gelek cara behs tê kirin çima kadrên heyî rê nadin gencên ciwanên nû û çima genç nayên nav refên rêxistinî. Em bi xwe wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê di vî warî de tu rêlbergirtinek me tune ye. Tu ewek astengiyek tune ye. Em dixwazin bila ciwanê me werin û ew ê bi xwe baştir bibînin ku di nava refên partiyê de azadî heye, di nava refên partiyê de demokrasî heye, di nava refên partiyê hişmendiyeke nû ku bi rastî jî rê li ber xwenûkirinê û ji nû ve xwe avakirinê heye. Ji ber wê jî ez bangî hem kadrê me yê Kurdistanî. Yên heta niha doza azadiya Kurdistanê cî stendinin em bangî gênca û jina dikim ku werin bibin xwediyê PWK'yê. Partiya we yê PWK bi xwe. Xwe li ser îdeolojiyek teng, xwe li ser berdewamiya rêxistinekê tenê, grûbekê tenê pênase nake, lê keda hemû rêxistinên azadîxwaz, Kurdistanî, neteweyî li Bakurê Kurdistanê ye. Ji ber wê jî ev kongra PWK'yê em dibêjin werin em bi hevdu re bikin kongra ji nû ve vejînekê, kongra ji nû ve xwe avakirinekê ku em bikaribin li Bakurê Kurdistanê zêdetir rola xwe bilîzin. Belê gelekî spas. Birêz Mistefa em dizanin ku niha pêvajoyekî heye dest pê kiriye ku jê re dibêjin pêvajoya çi ye pêvajoya aştiyê ye û demokrasiyê ye û her kesek bi awakî din şîrove dike bê teroriya Tirkiyê û ê bêjin herêmê ye. Hem ev pêvajo de ya jî ev tiştên ku di vî demî de dibin dê tesîrek li ser kongra we bikin ê neyênî ya jî erênî hûn bikaribin eger di wê de ewkek heye eger na hûn pêvajo anha hatiye astekî ku ku Baxçelî êdî dibêje bira Abdullah Öcalan were bibe koordînatorê vî karî û pkk jî ji alîkî ve beyanek de dibêje em dixwazin werin li vir siyasetekî demokratîk û siyasî bikin li li Tirkiyê. Dikarî hinek behsa wî bikî û tesîra vî ya jî vî pêvajoyê li dê li ser kongra we neyênî ya jî erênî çawa dê bike? Belê ev pêvajoya tê behskirin hûn dizanin dewleta Tirkiyê dibêje pêvajoya Tirkiyeya bêteror û herêma bêteror e. Ji aliyê Ocalan û pkk û dem Partî jî dibên pêvajoya aştiyê û civaka demokratîk, hinek dibên pêvajoya çareseriyê ye, hinek dibên pêvajoya aştiyê, her kes ji xwe navekî lê dikin. Heger em li hemû gotar û daxuyanî û kiryar û siyasetê ji destpêka vê banga Dewlet Bahçelî heta îro ger em lê binerin, em ê bibînin ku di esasê xwe de ev tiştên ku îro tê kirin nîşaneya wê yekê ye ku dewleta Tirkiyê ji nû ve dixwaze xwe organîze bike, dewleta Tirkiyê li gor pêşhate û guhertinên li herêmê û li dinyê ji nû ve dixwaze xwe çawa wê li ser piya bihêle, hesabê wê dike û ev hewldanên dewleta Tirkiyê jî giş berhema vê ê pêwîstiyê ya dewleta Tirkiyê ye. Hûn dizanin Di piştî ku Hemasê êrîşî Îsraîlê kiribû heftê cotmeha 2023 de piştî wa êrîşna em dizanin ku êdî li Rojhilata Navîn rûpelekê nû vebûbû û êdî Amerîka û Îsraîl bi serkêşiya wan dê li Rojhilata Navîn guhertinên gelek berfireh Nîşa ewa wê riya wê hat vekirin. Di wa guhertina jî de hedefa esasî şikandina hêza Îranê û şikandin û birrîna bask û çengê wê Hîlala Şîe bû û bi xwe me di pratîkê de dît li hemberî Hemasê, li hemberî Hizbullahê şerekî gelek berfireh hat kirin ku hêza wan di asta gelek gelek kûr de hat şikandin li hemberî Hûsiya jî û demên pêş de diyar e ku li hemberî Heşd Şe'bî jî ku ew ê beşê Hîlala Şîe ne bereya muqaweme dibêjin Îran li hemberî wê ew wek hewlek mezin heye. Hedefa esasî jî lawazkirin û şikandina hêza Îranê ye û va em dibînin demeke jî Amerîka û Îsraîlê li hemberî Îranê jî şerek dest pê kirinin. Niha agirbestek hebe jî ev pêvajo berdewam dibe. Dewleta Tirkiyê hîn rejîma Esadî ne rûxabû ev pêvajo û ev siyaset û projeya Amerîka û Îsraîlê giştî dîtibû, dizanîbû jî li gor xwe ji bo wê xwest haziriyakê bike. Ewan dizanîbû ku heger tevlihevî, şer û pevçûn çêbibinê û di guhertinên Jew siyasî û konjukturel ê herêmê helbette dê gelek firset jî bê ber deriyên Kurda û bi taybetî destpêkê jî Kurdên Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirkiyê ev didît û ji ber wê bi destê Bahçelî û dewleta Tirkiyê eqilmendên dewleta Tirkiyê û Desthilatiya Erdoganî projeyek dan ber xwe. Wan got divê ewila ewil em rê li ber wê bigirin ku Kurd ji vê valaya ku li Rojavayê Kurdistanê çêbibe bila Kurd vêya nekin wek firsend û li wê derê statuyekê ji xwe re bi dest nexin. Bi wê fikrê Bahçelî bang li Ocalanî kir ku ew jî bibe beşek ji vê projeyê ku mudaxele bikin li Rojavayê Kurdistanê Kurd tişkî bi dest nexin. Pêvajoya ku me dît jî heta radeyekê dewleta Tirkiyê aqilmendên wê di heta radeyekê jî gihîştin wê armanca xwe ku bi kêmanî destkeftiyên heyî gelek têk birin û nehiştin Kurd li wê derê li Rojavayê Kurdistanê statuyek mîllî coğrafî siyasî ava bikin. Lê helbette bi her hawî bi ser neketinin ji ber ku her tişt ne di destê dewleta Tirkiye û Öcalan de ye. Amerîka jî û dewletên dî yê mezin jî projeyên wan jî henin. Yani di aliyekî de hem Kurd 100% neşikandin hem jî daxwazên Tirkiye û Elşara ê rejîma Sûriyê heyî giş bi cî neanîn û ê xwestin navbêna Tirkiye û Şara û Îsraîlê û Kurda di balansekê pêk bînin. Helbete di vê balansê de Kurd ji ber ku ne yekgirtî bûn, Kurda ji ber ku ew biryarên Konferansa Qamişlo 26 Nîsanê ku li dar ketibû 2025 biryar û siyaseta wê û ew temsîla wê bi cî neanîbûn, destê Kurda gelek lawaz bû û di pratîkê jî de Kurd îro li Rojavayê Kurdistanê li şûna ku statuyek siyasî, coğrafî, millî minaqeşe bikin, di daxwazên gelek asta kêm de îro mesele tê minaqeşekirin. Helbette vê ev proje girêdayî rewşa Îranê jî bû, Rojhilatê Kurdistanê jî bû. Em vê jî dibînin dewleta Tirkiyê niha li dû wê ye ku ka li Rojhilatê Kurdistanê heger li şerê Îranê û Îsraîl û Amerîka geş bibe, li wê derê valayak çêbibe, ew ê çawa midaxele bikin, ew ê çawa rê li ber destkeftiyên Kurdên Rojhilatê Kurdistanê bigirin, Tirkiye hesabê wê jî dikin. Evana giş beşek ji meselê ne. Beşa di jî helbette girêdayî navxweyî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ye. Dewleta Tirkiyê dizanin heger li Rojava Kurd bi ser ketina an tişnî bi dest bixin, li Rojhilat bi dest bixin dê tesîra xwe li Bakur jî bike. Ji bo wê jî xwestin bi projeyekê li Bakurê Kurdistanê jî meselê hem ew bikin sist bikin hem jî bikin projeyek ku hêza Kurda di asta herî kêm û nizm de bînin ser masê. Niha ew proje jî berdewam dibe. Ji ber va meselena gişa me bi xwe wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê me got ev pêvajo pêvajoya mijûlkirinê ye, pêvajoya paşdexistinê ye, pêvajoya ku rê li bergirtina mafên neteweyî Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê Tirkiyeyê pêvajoya rê li bergirtina statuyek siyasî li perçeyên dî Kurdistanê ye. Yanî gava dewleta Tirkiyê dibêje Tirkiyeya bêteror qesta wê Tirkiye ye ku mafê Kurda yên neteweyî kolektîf bi tu hawî bi cî nên û di guhertinan de, di guhertinên qanûna bingehîn de ev maf neyên qebûlkirin an jî neyên rojevê bi wê qest dike û herêma bêteror jî herêmek ku Kurd li tu derê statuyek siyasî bi dest nexin, dewleta Tirkiyê ser vê hişmendiyê dimeşe. Helbette siyaseta Öcalanî ku em dizanin 27 Sibatê de Öcalan jî wek bersîva Bahçelî dabû û bangek derxistibû, siyaseta Öcalan û dewleta Tirkiyê û PKK'ê jî li ser wê rêbazê meşiyayê ku mafên neteweyî, niştimanî, kolektîf yên miletê Kurd nehatî rojevê. Vêya jî me di vê pêvajoyê de baştir dît. Di wê banga ewil de ji xwe gotibû ew fikrên ku dewletek cuda û federalî û otonomî heta mafên kulturalîst diparêzin, mafên daxwazên ku netewperestiya hişk e û tu beramberiya ku tune. Caran ev gotibû. Berdewamiya xwe jî di behsa sîstema komunal û û entegrasyona demokratîk û hem çareseriya li ser esasê hemwelatiya wek hev Yani ev fikirna tu eleqa wê bi doza miletê Kurd, bi bedel û xebat û têkoşîna vî miletî a bi bi nêzîkî 150 200 salî tu eleqa wê pêr tune bû. Niha ew hişmendî hîna jî berdewam e. Lê tiştê xuya dibe îro ew siyaseta ku dewleta Tirkiyê dayî ber xwe û a Öcalan ku dixwazin li Bakurê Kurdistanê. Doza neteweyî ya Kurdistanê a miletê Kurd bi awayê xwe yî bi şexsiyeta xwe yî siyasî û neteweyî nê rojevê ev ev dixetime. Yanî miletê Kurd vê qebûl nake. Potansiyela pkk û dem Partî jî vê qebûl nakin. Ev belî ye, li ber çava ye. Ji ber wê jî Hevserokê dem Partiyê Tuncer Bakirhan gotibû em ji bo xelkê xwe qaneh bikin û vê meselê pê bidin fêhmkirin me 3500 civîn me li dar xistiye. Ew jî dizanin ku xelk vêya qebûl nakin vê rewşê. Em bi xwe di wê qenaetê de nin ku îro ev pêvajoya tê meşandin di wê astê de ye ku dewleta Tirkiyê esasê xwe hem ji bo pêşhateyên li herêmê hem jî ji bo navxweyî rê li ber doza miletê Kurd bigire û helbete desthilatiya Erdoganî ji bo hilbijartinên li Tirkiyê ka di 2027 an 2028 de li dar bikevin ji bo wan jî haziriyakê dike ku bikaribe di wa hilbijartina de hem di vê mesela lawazkirina Rojavayê Kurdistanê lawazkirina doza miletê Kurd li Bakur û him jî li Tirkiyeyê bikaribe rê li lawazkirina muxalefeta xwe a CHP û EDê veke di hilbijartinê jî de bikaribe zêdetir hêza xwe xurttir bike an bi ser keve. Hesabê wê jî tê de heye. Bi giştî heger em lê binerin nuxta em hatinên hûn dibînin aliyên pkk, Murad Karayilan û Mustafa Karasu ewan dibên dewlet gerek hinek gava bavîje, gav neavîtinin ji ber wê jî dixetime. Rayedarên dewleta Tirkiyê jî dibên na pkk gerek çek daniya ew pêvajo li gor pêwîst bû cî neaniye. Evane giş nîşana wê yekê ne ku bi rastî ji dervî îradaya miletê Kurd, ji dervî vê ked û bedelên miletê Kurd dayê li pişt deriyan bi awayekî ku kes nizane çi dibe guftûgo henin û wa guftûgona jî ne li ser daxwazên miletê Kurd in. Heger em bibînin mesela ewa rewşa Ocalanî zêdetir derdikeve pêş ka wê çawa bi bi çi rengî be, çima Ocalan zêdetir ne azad e an nikare serbest hereket bike, minaqeşe bi wê ve tê astengkirin û ew Meclîsa Tirkiyê, Parlamentoya Tirkiyê hûn dizanin Komîsyona Hevgirtina Neteweyî, Biratî û Demokrasiyê ava kiribû ji partiyên di di meclîsê de wan raporek amade kir di wê rapo ew rapora ew ê pêşkêşî meclîsa Tirkiyê bikin di wê raporê jî de qet behsa mafê Kurda hîç mafekî ne ziman ne nasname ne wek tu mafekî kolektîf behsa tişkî nehatî kirin mesele her mesela terorê ve hatî girêdan. Di wî warî jî de em dibînin bi giştî dewleta Tirkiyê meselê bi tu hawayî wek projeya aştiyê, demokrasiyê, çareseriyê, çareseriya pirsa Kurd, biratiya miletê Kurd û Kurd li ser wê esasî dewleta Tirkiyê meselê wiha tarîf nake. Lê aliyê Ocalan û pkk û dem Partî ew dixwazin meselê wiha ji raya giştî nîşan bidin. Ev wek pêje pêvajoya aştiyê û civata civaka demokratîk û çareseriyê û ew ê di binî de dibêjin îşte ew ê tişnî çê bivê dixwazin hewak wenî bidin lê em dibînin temama diyarde eksê wê nîşan didin û di vî warî jî di wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê em pir bi zelalî dibêjin ev pêvajoya ku tê behskirin ne pêvajoya çareseriya pirsa Kurd an aştiyê yan demokrasiyê ye ev pêvajo Eksê wê rêlbergirtina destxistina mafên neteweyî li Bakurê Kurdistanê ye û rêlbergirtina destxistina mafên netewî statuyekê li herêma li Rojhilata Navîn e. Ji ber wê em divê meseleyê hîn bi zelalî bi gelê xwe bidin fêhmkirin ku ev pêvajoya ku tê meşandin, de heqê kesî tune ye ku li ser vê ked û doza miletê Kurd bi siyasetên vî rengî bikaribin hinek projeya bihûnin. Em li hemberî wê me siyaseta xwe zelal kiriye wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê jî em dibêjin mafê tu kesî tune hebûna miletê Kurd û û zimanê Kurdî û nasnama Kurdî mafê wî esasî bi girêdayî bi ewê bikin, bi şer û rawestandina şerî û pkk û têkiliyên dewletê ji derveyê wê ev mafê me yî meşrû nin, mafê me yî esasî nin, ji bo wê em bikaribin aliyên Kurdî, aliyên neteweyî, hemû pêkhateyên li Bakurê Kurdistanê yên siyasî, sivîl em bikaribin dest bidin hevdu, em ji vê ewê re Yanî bûye wek lîstikekê, em ji vê lîstikê re bibêjin na. Îro wazîfeyek me yê esasî jî ew e ku em li hemberî vê bi awayekî yekgirtî em em dest bidin hevdu. Û em dizanin ku xelkê me, miletê me, welatê me, gelê me di vê meselê jî de esasê xwe de vê siyaseta tê meşandin qebûl nake. Heger em dest bidin hevdu û em em bikaribin wek aliyê kurdî bi rastî jî mudaxaleyê vê pêvajoyê bikin bi hevgirtin û bi pratîkê bi xebatê em ê ji dewleta Tirkiyê jî re û ji vê siyaseta ku Ocalan û pkk dem Partî jî dimeşîn em ê karibin bêjin na ji ber ku heqê wan tune ye li rê bi vî hawî li doza miletê Kurd bigirin an meseleyê berovajî bikin. Belê gelekî spas Birêz Mistefa Özçelik. Lê ku em dibînin rapora komîsyonê wextê ku derket gotin em ê çend roj şûn da bidine derxin bidin meclîsê, meclîs binirxîne. Lê we diyar e heta niha hê jî nehatiye dayîn ya jî tu nirxandinek li ser tune û her wiha pkk heta niha mesela Abdullah Öcalan nizam azad nîne ji bo wî nizam çi ye gere pêşiya ew azad be ew bibe lê tiştê ku ewana digotin sê roj berê çar roj berê Devlet Bahçelî derket roja sêşemê derket dewkê xwe de got dibê statuyekî koordinasyonê bidine Abdullah Öcalan û tiştê ku pkk dixwest Bahçelî di nav ewkê xwe de anî ziman ew jî bû nîqaşekî li Tirkiyê û her wiha dîsa jinên aştiyê dîsa çûn pêşî serî li li çûn hevdîtina MHP di komîsyonê de Nehiştin ew jinên azad kurdî biaxife lê Bahçelî heyeta MHP bi kurdî ji wan re dibêje hûn bi xêr hatin. Evana tev wextê ku meriv dibîne û her wiha dîsa hewlê wan ên li Kurdistanê ê pkk ê HDP ê demê Ew hewlana meriv meriv çawa dikare binirxîne, çawa dikare vî pêvajo ji navê derxe ya jî aliyên Kurdistanî dikarin çi bikin di vî warê de? Belê niha ev tiştê ku we behs kiriye siyaseta dewleta Tirkiyeyê û helbete beşek wê bi destê Devlet Bahçelî tê meşandin. Ev siyaset helbete ne siyaseta ku li ser tesadufa ye. Ez dixwazim nuqteyek din jî bînim ziman. Niha mesela girtiyên hefsê azadiya yên di zindana de û mesela ku ew ê ku ji ber fikrên xwe, xebatên siyasî, sivîl, demokratîk ceza xwarinin an di hefsê de nin an sirgûn in. Di vê meseleyê de partiya me pir zelal e. Em bi xwe dibêjin çi mesela mafê hêviyê bi ji bo Ocalan be, çi Demîrtaş û bi dehezaran girtiyên di hefsê de bin, çi ew ê ku ceza xwarinin îro li sirgûnê nin û çi jî ew gerîlayê ku çekên xwe dînin bikaribin awayekî azad vegerin welatê xwe. Di vî warî de em pir bi bi zelalî em ê piştgiriya wê wa gavna bikin heger di aliyê yasayî de gav bê avîtin. Lê dewleta Tirkiyê em dibînin ku li gor gotegotên tê di rojevê de nin. Di vî warî jî dixwazim gelek qeyd û bendên ku bi rastî jî şexsiyeta kesayeta û şexsiyeta Kurda rencîde bike, li ser wî esasî hindek proje tên behskirin. Ne ku bi awayekî maqûl, bi awayekî azad ku mirov karibin ji ewê ji zindana azad bibin an cezayê li ser wan rabin, bi şerd û bendên gelek dijwar tê behskirin. Lê em bi xwe wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê em dibêjin Îro beşek jê azadiya û ê di zîndanê de nin, beşek jê ew e, beşek jê ew gerîlayên çekê xwe dînin karibin azad vegerin, beşek jî jê jî daxwazên miletê Kurd in ên esasî nin. Lê tiştê ku em dibînin di vî warî de proje berfireh e ku naxwazin hem daxwazên Kurda yên esasî yên maqûl bên rojevê û bikevin sîstema guhertinê. Di aliyê din jî de ji bo mesela zîndaniya û azadiya însana jî tu projeyek maqûl tune ye. Dixwazim tişkî din jî balê bikişînim ser. Niha Temama rayedarên dewleta Tirkiyê dibên pêvajoya Tirkiyeya bêteror û dibên em bila kes tu xeyala nekin ku em ê her çar xalên qanûna bingehîn a Tirkiyê biguherin, em ê rabin hindek behsa. Mafên Kurdayê kolektîf dê bira kes wê xeyalê nekin. Û hûn dizanin şêwirmendê Erdoganî Mehmet Uçum ev mesele hîn bi zelaltir got. Got gava ku em behsa Tirkiyeya bê teror û bi dawîanîna terorê dikin, divê hinek kes jî nekevin wê xeyalê ku ew ê bikaribin riyên siyasî û sivîl ew ê rabin netewperestiya kurdî û li gor xwe cudaxwazî û ew ê bikin. Divê bira kes wê xeyalê nekin. Ewan jî bi vê gotinê partiyên Kurdistanî yên wek me û yê dî tehdîd dikin. Yanî dibêjin hûn nekevin wê xeyalê ku vay em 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 PKK'ê dixwazin tasfiye bikin lê neyê wê manê hûn ê rabin behsa Kurda, behsa mafê Kurda bikin bi riyên siyasî. Di aliyê din jî de Piştî ev pêvajo ya ku tê behskirin û danûstendinê dewleta Tirkiyê Dem Partî Ocalan pkk dest pê bûye, helwesta Dem Partiyê jî cihê balê ye. Dem Partî bi zaneyî tabî ew diyar e ku bi erêkirina Ocalan û bi erêkirina PKK'ê û bi dewletê dixwazin meseleyê di çerçeweyeke teng de asê bikin, hefs bikin. Ev mesele di navbêna Ocalan û dewleta Tirkiyê û bi riya Dem Partî û pkk dixwazin teng bikin, naxwazin partiyên Bakurê Kurdistanê, aliyên Kurdî yên sivîl û kesayetên qebûlbar yên li Bakur bikevin nav meselê ku mesele bibe mesela doza Kurdî, doza Kurdistanê. Di vir jî projeyek berfireh heye û çawa ku dewleta Tirkiyê aliyê Kurdî hişyar û tehdîd dike. Em dibînin Dem Partî jî bi helwesta xwe partiyên Kurdistanî divê ji derveyî van danûstendina û va projeyana dihêle heta dixwaze ablûqakê jî ser wan dînin. Bi taybetî em dibînin divê dema ku ev proje dest pê bûye Dem Partî li hemberî PWK'ê, Partiya Parêzên Kurdistanê helwestek daniye. Ne dixwaze bi PWK'ê re van meselena minaqeşe bike, ne ku platformên PWK lê dixwaze bê û ne dixwaze were bi PWK'ê re bîr û rayê PWK'ê jî bistîne. Helbet em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê di vî warî de ne ku em em vê dikin mesela gazincê. Ev problema wan û kêmayiya wan û divê gelê me bibînin ku Dem Partî jî bi vê helwesta xwe esasê xwe nêt ne ku wek behs dikin civaka demokratîk û hemû aliyên Kurda meselê bizanibin, bi zaneyî û siyaseta bi giştî dixwazin aliyê Kurd û Kurdistanê û taybetî jî li hemberî PWK'ê helwesta xwe nîşan daye. Ev diyar e. Lê em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê xwe xwediyên doza miletê xwe dibînin û em dibêjin Ev helwesta dewleta Tirkiyê, ev helwesta Ocalan û Dem Partî û pkk ku dixwazin aliyên neteweyî niştimanî nebin muxatab, ew helwest em qebûl nakin û em bawer dikin di demên pêşî de gelê me yê jî vê helwestê qebûl neke. Ji ber ku Ev ked û xebat û têkoşîn û bedelên bi dehan salayî tê meşandin, encama wê dê ne vî rengî be û ji ber wê divê em dest bidin hev du aliyên partiyên siyasî, kesayetên qebûlbar û dezgehên kurdî em giş li ser daxwazên xwe îro dikaribin bi cî bên, em em li doza xwe xwedî derkevin, dest bidin hev û em bêjin ji dewletê jî re, ji Ocalan û ji Dem Partiyê jî bibêjin ku Ev mesele û nikar bikin meseleya mijûlkirinê, pêvajoya mijûlkirinê, miletek heye, mafê wî neteweyî niştimanî hene û azadî ji bo girtiya lazim e, azadiya rêxistinî û siyasî û ramanî pêwîst e û divê miletê Kurd bikaribin li li ser va daxwazê xwe li sehê dest bidin hev. Heger em wiha bikin, em ê rengê gelek va lîstikna biguherin, em ê rengê pêvajoyo ya ku tê behskirin jî em ê bikarin biguherin. Ji bo wê destpêkê de ev aliyên kurdî giş divên dest bidin hev neteweyî û em bikaribin tesîrê li gelê xwe û li potansiyela Dem Partiyê ku piraniya wê wek me difikirin, piraniya wê li aliyê ev ked û bedelên miletê Kurd de behsa doza miletê Kurd bikin, piraniya potansiyela Dem Partî jî wek me difikirin. Em bikaribin bi hev re ji va ji vê lîstikê, ji vê projeya ku Kurda tune dihesibînin em bivêjin na. Belê gelek spas hema ama li vir madem te wisa dest pê kir em pirsa ew kê bikin. Em dizanin Partiya Welatparêzên Kurdistanê ji destpêka xwe heta niha. Bang dike, banga yekîtiyê dike, banga hevkariyê dike, banga bereyekî Kurdistanî, çetirekî Kurdistanî dike. Di vî pêvajoyê de, di vî pêvajoyê hay dawiyê de gelek aliyên Kurdistanî, partiyên siyasî wekû PWK, PSK, Pêl Kurd û bêjin Vejîn, tevgera vejînê û her wiha kesayetên serbixwe di 14 Adarê de civînekî konferansekî çêkirin. Di wî konferansê de gelekî biryarên baş girtin û ew kêwan jî piştî çend rojekî jî encamnameya xwe bi rêya çapemeniyê diyar kirin û her wiha dîsa 28 mehê de 28 29 mehê de kesayetên serbixwe Kesayetên serbixwe konferansekî bi heman rengî, bi heman fikrî bi armancî pêk anîn. Ez dixwazim bipirsim yek kar û xebatê wan çawa diçe, hedefa wan çi ye û dê bikaribin siberoj ev her du alî bibin yek ji bo ji bo tevgera azadiya Bakurê Kurdistanê bikaribin bibin çetrekî, bikaribin bersivekî beramber van helwestên dewleta Tirkiye û PKK û vê pêvajoyê. Belê em xwe wek Partiya Olperzên Kurdistanê rêbazek me heye hema dîsa dixwazim wê jî li vê derê bînim zimên. Em dibêjin li Bakurê Kurdistanê wek bername, wek siyaset, wek rêbazên xebatê û rêxistinê têkoşînê yên wek hev, yên nêzî hev divê di nava yek partiyê de cî bistînin, hêza xwe bikin yek û bikaribin dînamoyeke xurt ava bikin. Ji ber wê ê wek hev nêzî hev divê ê karibin yek bila bibin yek. Lê em nikarin Kurda gişa di nava yek partiyê de bi cî bikin. Ê nikaribin bibin yek jî bila hevkarî tifaqa bikin, yê nikaribin hevkariya bikin bila di nava diyalogê de bin, yê nikaribin diyaloga jî bimeşînin bila dijminatiya hev du nekin. Niha em her li ser vê rêbazê em em dimeşin. Ji ber wê jî em bi xwe wek PWK amade nin ê wek me nêzî me em di nava yek partiyê jî cî bistînin. Lê ji bo ê nikaribin bibin yek jî em xebatê hevkariyê em timî jêr amade nin û heger em li li pêvajoya dîroka PWK'ê derbasbûyîna wê binerin di her xebateke neteweyî niştimanî ji ji doza destxistina mafê perwerdeyê kurdî bigire heta doza azadîxwaz ya doza rizgarî û azadî û serxwebûna Kurdistanê PWK li her derê xwestiye û heye ku tifaqa bike û di kija xebata çêbûyî jî PWK di nav de ye. Ji ber wê em bi xwe di ser vê hişmendiyê me ji bo Bakurê Kurdistanê behsa projeyeke nû kir. Me got li Bakurê Kurdistanê divê temsiliyeteke neteweyî Kurdistanî ku partî û aliyên siyasî, dezgehên kurdî yên sivîl û kesayetên qebûlbar yên di civatê de bi hev re mekanîzmayek temsîlê ava bikin, ne partiyên siyasî tenê. Bira ev wek modeleke nû be. Helbette ev model, ev fikir li Bakurê Kurdistanê heta niha çê nehatiye ceribandin modelek bi vî rengî tune ye. Ev modelek nuh be. Ji ber wê jî em dixwazin li ser vê modelê em li Bakur xebatekê bimeşînin. Bi vê hişmendiya xwe helbette partiyên ji derveyî me, aliyên ji derveyî me jî peywendiyê me bi wan re hûnand, ê wek me difikirin hebûn. Me dixwest di destpêkê jî de partiyên siyasî, grûbên siyasî, dezgehên sivîl û kesayet bi hevdu re konferansekê yan du sê konferansa bikin û wê rê em bigihêjin encamekê ku nûneretiyekê, temsîliyetekê ava bikin. Lê ji ber hindek tiştên pratîkî û ji ber hindek bi rastî ne tiştên esasî li Bakurê Kurdistanê wek fiîlî du heb konferans hat rojevê. Em bi xwe wek 14 Adara 2026ê de wek PWK, PSK, Pêl Kurd û Tevgera Wejînê wê çawa Platforma Ciwanên Serxwe bûn paşê wek Tevgera Wejînê ya Kurdistanê Wejîn navê xwe guhertin û kesayetên serbixwe yên Kurdistanî me xebatek dest pê kir û encama wê di 14 Adara 2026ê me li Amedê konferansek derxist li dar xist. Xusûsiyeta vê konferansê hem aliyên siyasî, grûb û partiyên siyasî hem kesayet tê de hebûn û di vê konferansê de ez dikarim bibêjim. Ferqa wê ji konferansê berê biryardariyek û bi rastî jî armanca avakirina temsîlek dezgehek neteweyî zêdetir derket pêş. Lê di konferansê jî di me minaqeşe kir me got niha gelek aliyên ku em dixwazin em wan re bimeşin nehatin konferansê. Mesela komîsyona amadekar ya vê konferansê çend cara bangî bi nivîskî bi hevdîtina bangî Hak Parê û PDK Bakur kirin lê ew nehatin neketin nav vê xebatê gotin lê em ê wek çavdêr bên konferansê. Wek ku min bîskal behs jî kir di wê pêvajoyê de sed kesayetên serbixwe yên Kurdistanî jî bangek dî derxistin gotin em ê 28 29 Adarê de li Amedê konferansekê ji bo temsîla netewî, tifaqa netewî li dar bixin. Li ji ber wê jî di konferansa 14 Adarê de em bi giştî gihîştin wê qenaetê ku niha zû ye em li vê derê rabin wek cepheyekê, bereyekê, meclîsekê, temsîleke neteweyî hema em îlan bikin. Me got em divê xwe bigihînin ew hevalên ku wê konferansê li dar dixin a 28 mehê û PDK Bakur û Hak-Par û aliyên dî ê gikaribin Kurdistanî beşdar bibin. Ji ber wê me di konferansê çerçeveyek danî, me got ew ê ku dibên miletê ku hebûna miletê Kurd û Kurdistanê û mafê çaresiya miletê Kurd xwe îdarekirina gelê Kurdistanê li Kurdistan û li ser esasê statuyek neteweyî, coğrafî, siyasî qebûl dikin. Evane giş divê em em hawakî bikaribin bigihêjin hev. Me çerçewa siyasî wiha diyar kir. Helbete daxwazên îro ê acîl jî divê di nava vê bernameyê de bê bi cî anîn. Li ser wî esasî me got em piştî konferansê em xebatekê dest pê bikinê. Hem em vê fikra xwe, vê siyaseta xwe bigihênin aliyên Kurd û Kurdistanî him gelê xwe û em bi komîta konferansa 28 Adarê jî re em bi wan jî re hevdîtinê bikin, bi PDK Bakur û Hak-Parê jî re em bikin, em bikaribin di payîzê bi hev re konferansek berfireh bikin û di vê konferansê de heger me amadeyê xwe kiribe em temsîleke Kurdî ava bikin. Ji bo wê me di vê konferansa 14 Adarê de yekser temsîlek Kurd wek ewekê wek meclîsek Kurdistanî ya jî dezgehek tifaqê me îlan nekir lê konferansê bi awayekî erênî selahiyet da komîteya amadekar ku pêwîst karibe xwe berfireh bike bi hindek kesayetên dî lê zêde bibe û herin bi ew konferansa 28 Adarê û bi aliyê dî jî re bi Hak-Par û PDK Bakur jî hevdîtina bikin. Piştî konferansê komîta ku wek komîta hewldanê ya Tifaqa Neteweyî li Bakurê Kurdistanê ku 14 Adarê de ew hat danîn çend civînê xwe kirin û biryarek da ku ew ê herin bi ew konferansa 28 Adarê hûn dizanin platforma Yekitiya Platforma Neteweyî ya Kurdan hatibû avakirin. Ew ê herin bi wan re Yekitiya Neteweyî ya Kurdan hatibû ew ê herin bi wan re ew bikin hevdîtinê bikin û bi Hak-Par û PDK Bakur re em ê bixwazin bi hev re em ji nû ve organîzasyonekê ava bikin. Her wiha biryara ew ê heye ku li çend navendên Bakurê Kurdistanê Tirkiyê dê konferans bê kirin. Dê bi xelkê me re hevdîtin bê kirin, bi kadroyên Kurdistanî re civînên biçûk bên kirin ji bo ku em bikaribin bi rastî jî him aliyê kadroyên neteweyî Kurdistanî him jî aliyên Kurdî yê dî bikevin nav vê xebatê, dê xebatek bê meşandin. Encama wê jî di payîzê wê pêvajo hatibe kîja astê bê nirxandin û konferansek ka di cotmehê de be ya jî wêya wê pêş de em dixwazin bi va aliyê din re bi hevdu re vê ew bikin. Di vî warî de heger em lê binerin konferansa 28 Adarê jî ew Yekitiya Neteweyî ya Kurdan wek platformek meclîsek hat hilbijartin di wê derê de. Wan jî di 28 Nîsana 2026 de daxuyaniyek li raya giştî belav kirin. Wan jî hema hema biryarê nêzî ê komîta me yê 14 Adarê nêzî wê biryar stendinin û çerçewa siyasî jî hema hema nêzî hev wek hev e. û wan jî gotî divê em bi konferansa 14 Adarê û aliyên Kurdistanî yê dî re em rûnîn bi hev re projeyê bihûnin. Ev jî gelek gavek pozîtîf e. Ferqa konferansa 14 Adarê û 8 Adarê ew e ku 14 Adarê hem kesayetên serbixwe hem de partî û aliyên siyasî di nav meselê de nin. A 28 Adarê bes kesayetên neteweyî Kurdistanî ew kiribûn. Em jî dixwazin hemû xebata bikin yek û li encama wê de li Bakurê Kurdistanê temsîleke neteweyî Kurdistanê em ava bikin. Di vî warî de helbette vay teqrîben hema meh û nîvek belkî hêdî hêdî digihêje du meha ev konferansa 14 Adarê li dar ketiye ya 28 Adarê jî vay meh û nîvek e. Divê em vê meselê jî rastî hîn bi aktîf, bi heyecan, bi germayî em zûtir bihûnin. Gelek cara konferans berê me çêkirinin encama wê de dewama wê nehatî û xelkê me, kadrên me di vî warî de dilşikestî manin, bêhêvî bûnin heta. Divê em rê nedin ku vê carê ev bêhêvîtî dilşikestin çêbibe. Komîtên her du konferansan PDK Bakur û Haqpar divê demek nêz de bên cem hev û ji bo ku em bikaribin vê projeyê, vê îhtiyaciya ku îro li Bakurê Kurdistanê ji her demî zêdetir derketî pêş, em bi hevdu re bihûnin. Ji aliyekî dewleta Tirkiyê siyaseta bi navê Tirkiyeya bêteror û herêma bêteror û yek dewlet, yek milet, yek welat û yek al û yek ziman dixwaze doza neteweyî ya Kurda, mafê Kurda Dîsa tune bihesibîn rê li ber bigire û aliyê dijî de bi navê Cumhuriyeta Demokratîk û Netewa Demokratîk û û ewa Cumhuriyeta Demokratîk û pêvajoya bi navê çareseriya li ser esasê hemwelatiya wek hev û ewa entegrasyona demokratîk û sîstema komînal û yanî çi gotin û kiryarên ku mafê miletê Kurd û Kurdistanê tê de tune be. Li ser wî alî jî de em dibînin Öcalan, pkk, dem Partî siyasetekê dimeşînin. Niha di rewşek wiha de êdî heqê me aliyê Kurd û Kurdistanî ew behsa miletê Kurd û doza wî û mafê wî û çarûsiyê mafê statuyê dikin heqê me tune ku em vê meselê bikin mesela mijûlkirinê û paşdexistinê û em ji bo alternatîfekê çê em rabin tiştên şexsî û grûbî em bidin pêş û em vê meselê bi rastî jî bêtehm bikin. Heqê me kesî tune ye. Ji ber wê jî em divê gelek bi hestiyarî, bi hişmendiyek berpirsyarî em li vê meselê binerin û em zûtirîn wext bên cem hev, em hêdî hêdî bingeha alternatîfek Kurdistanî ava bikin. Li Bakurê Kurdistanê Bi rastî jî îro ev îhtiyac ji her demê zêdetir derketî pêş. Ew hindek minaqeşên şexsa û ka di nava konferansa 28ê Adarê de an nabêna 14 û 28ê Adarê de ev tişt na. Bi rastî heger ge em bi hişmendiyek netewî lê binerin tu ewa wê tune yî, tu girîngiyek wê tune yî, divê vana em danin alîkî ya muhîm em karibin alternatîfekê ji miletê xwe re ava bikin û em hêvî dikin ku hemû aliyên peywendîdar dê di vê meselê de hîn ew bin, hîn bi rol û berpirsyarî û wezîfeyek neteweyî niştimanî, bi hestên neteweyî niştimanî meselê binerin û em bi xwe wek PWK di vê meselê de em ne reşbînin, em dibêjin vê carê em divê ew ê em ê bikin û divê em bikin. Û em ê di vî warî de çi berpirsyariyê bê ser me, çi fedekariyê bê ser me, em ê bi xwe bi cî bînin. Belê gelek spas birêz Mistefa Özçelik. Lê di vî warî de bi qasî ku me bîstiye û di medya de hatiye belakirin, der û dorên dem Partiyê jî bi heman ewkekî, şîarekî ku dibêjin Kurd li yekîtiya xwe digerin, ewana jî konferansekî çêkirin û paşê du heft civînê din jî çêkirin. Peywendiyên van her du konferansên Adarê û ê wana haya wan ji hev heye, peywendiyê wan heye ya jî hûn çawa dinirxînin ev vana wî grûbî çawa dinirxînin? Niha berî va konferansên me bi taybetî piştî ev banga Baxçelî û Ocalanî di aliyê cepheya dem Partî û DBP û aliyên dorûberên wan de hereketek nû, xebateke nû çêbû. Gotin em wan jî bi vê formasyona ku em behs dikin ku. Partiyên siyasî û dezgehên sivîl û kesayet bi hevdu re bikaribin platformekê çêbikinê. Xebat destpêkirinê hatin cem me jî wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê aliyê DBP û hindek aliyên şexsiyet û grûbên nêzî dor û bera DBP hatin çend cara hatin cem me jî gotin em bi hevdu re dezgehekê çêbikinê lê li gor pêşniyariyê wan û li gotinê wan tiştêk me dît Wek formateke ew DTK hebû ji Demokratîk Toplum Kongresi, Kongreya Civaka Demokratîk berê dîsa wê demê HDP û ewan ava kiribûn bi dor û berê xwe. Formatek wek wê bi navekî nû dixwestin wê ava bikin. Me got û li ser ew ê ku piştgiriya vê banga Ocalanî bikin. Zêdetir li ser wî heykelî xwestin ewekê bikin. Me jî got wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê em li ser wê hişmendiyê, li ser wê siyasetê û rêbazê em bi xwe hevkariyekê rast nabînin ji ber ku ew ê nebe hevkariyek neteweyî. Heger Ocalan bivêje îro daxwaza dewletek cuda, federalî, otonomî û daxwazên kulturalîst, daxwazên ku Wek dîrokî û sosyolojîk tu beramberiya wê tune ye, daxwazên encama hişmendiya nîjadperestiya hişk e ya û mesela kurdî Kurdistanê wek pêvajoya entegrasyona demokratîk û hemwelatiya wekhev û ser vê çerçewê bivîne û hûn jî piştgiriya wê bikin helbete em ê nikaribin vêya wek tarîfek hevkariyek neteweyî pênase bikin. Ji ber vê jî em ê di xebatek wanî di cî nestînin lê wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê em ê alternatîfa neteweyî Kurdistanî em ê xebata xwe bimeşînin. Heger ji bo mafê ziman, perwerdeyê, ji bo nasnama kurdî çi aliyên ku behs dikin, çi aliyên dî kî gavekê bavîjin jî em bizanibin bi rastî gavek ew e em em ê bixwazin kurd di wî warî de pratîkê de hevkariya bikin. Di wî warî jî de pir tişkî berhemdar tune ye, mixabin tune ye. Ji ber wê ev xebatên ku niha paşê kongra xwe çêkirinê însiyatîfa Yekitiya Demokratîk hat avakirin û vê dema dawiyê jî wan jî konferansek du konferans çêkirê ku bi armanca ya jî bi naveroka ku Tifaqa Neteweyî a Demokratîk. Lê em dibêjin ew xebatên ku di wê wî alî de tê meşandin ji ber ku rêbaz û hişmendî û siyaseta wê ne li ser daxwazên neteweyî kolektîf yên miletê Kurd in û piştgiriya vê prosesa ku Öcalanî behs dike, em dibêjin ew nabe li ser xetek ewek netewî li ser vê hişmendiyê nayê avakirin. Lê em xebata xwe em ê ji derve wê bivînin. Divê em rastiyek dijî bivînin. Yanî dor û bera Dem Partî niha gelek cara hewlê wiha didin û bi taybetî jî gava dibînin ku hinek aliyên neteweyî Kurdistanî xebatekê dimeşînin, ji bo hevkarî û tifaqekê tişna geş dikin, dixwazin midaxele bikin û ya wan bînin dor û bera xwe bikin wek aksesuar ya jî midaxeleyê wê xebatê bikin. Ev ev mixabin di pratîka dem Partî û HDP de Me gelek cara ev diyê, hişmendiyek wî rengî heye. Pir zêde naxwazin ji derveyî wan hêzek neteweyî Kurdistanî hebe ku him ji vê siyaseta wan î xelet û ji siyaseta dewletê re vê na û alternatîfekê bihûne. Em dibînin ku di pratîka wan de ev heye. Ji bo wê ji bo wê vê carê bi taybetî niha ew ê konferansa 14 Adarê ku PWK PSK, Pêl Kurd û Vejîn û kesayetên serbixwe vay me xebatek dest pê kiriye û konferansa 28 Adarê jî bi hişmendiyek nêzî me xebatê dimeşînin. Em karibin wan bikin yek û em wek prensîp helwestekê dînin. Ev aliyên pêkhateyên her du konferansa, helbet em ê bixwazin Haqpar û PDK Bakur jî bikevin navê xebatê, ev alîna divê ew teklîfên ku Ji dem Partî û ji dor û bera wê bên ku bixwazin bibên werin em ê bi hevdu re tifaqa bikin ya ji ew ê bikin, divê wekî teketek bersîv nedin. Divê teketek nebin muxatabê wa pêşniyarînê na, bila bivêjin vay xebata me heye, vay em dikin, wek partî tenê em nayên tu derê, wek partî tenê em nakevin nav tu xebata. Heger ji bo miletê Kurd, ji bo doza miletê Kurd bi rastî tişkî berbiçav hebe, Em ê vê pêşniyariya we bibin, vê îtifaqa xwe, vê hevkariya xwe û em bi hevdu re tev bigerin. Ez vê bi zelalî dibêjim. Yanî heger em bikaribin ji îro pêv de vê helwesta yekgirtî bihûnin, em ê bikaribin tesîrê li ser zêdetir li ser potansiyela Dem Partî ya welatperwer jî bikin, em ê zêdetir bikaribin rê li wa siyasetên şaş ê Dem Partiyê û li hemberî dewletê ku dixwaze doza Kurdî ji nû ve tasfiye bike, em ê li hemberî wê hîn bi hawayekî xurt tev bigerin. Belê gelekî spas. Em hinekî jî biçin aliyê beşên din Kurdistanê. Hema em biçin Başûr. Li Başûr van demê hay dawiyê gelekî bûyerên giring qewimîn. Yek mesela Kerkûkê bû, du du mesela hilbijartina Serokkomar bû, sisê Partiya Demokrat Kurdistan ewkê protesto kir, hikûmeta Parlamentoya Iraqê protesto kir demekî. Piştî wê Nêçîrvan Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Berzanî çû Bexdayê. Bexda li wê ji bo xwe ewkekî jî hilbijartibû navê Elî Zeyîd. Û piştê wî Ana hinekî tiştê din têne gotin ku ku dê dê hikûmete nû were avakirin û her wiha ew kêmasiyên ku berê hebûn li beramber Başûrê Kurdistanê peyderpey ewana jî carek din ji nû ve li ser were axaftin bi cî bînin. Cenabê we çi agahdarî lê heye? Niha Başûrê Kurdistanê bi rastî ji 1991 heta îro di gelek merhaleyên dijwar de derbas bûn. Bingeha avakirina Herêma Federe li Başûrê Kurdistanê û ev destkeftiyan heyî li ser tifaqa partiyên Başûrê Kurdistanê hat avakirin. Em dizanin di 91 de Bereya Kurdistanê hebû, PDK, YNK wê demê Partiya Gel û Partiya Sosyalîst yanî pênc şeş partiyên Kurdistanî bi cepheyek wan hebû. Gava ku Amerîka ji ber mesela Kuweytê mudaxeleyî Iraqê kir, li bakur Başûrê Kurdistanê 91 jî di raperînek serhildanek çêbû û partiyên Kurdistanî wê çal ser hev bûn û mudaxeleyê pêvajoyê kirin, sê bajarê Kurdistanê hat rizgarkirin û li wa derna sîstemek federalî fiîlî hat avakirin. Di 2003 jî di gava cara dawiyê ku Amerîka Sadamî rûxand rejîma wî, êdî li Başûrê Kurdistanê aktorek esasî bûn û Wek li Iraqê sîstemek federalî hat qebûlkirin, qanûna bingehîn a federalî hat qebûlkirin û Herêma Kurdistanê wek resmî bû herêmek federe li bi giştî. Niha ev ev pêvajo çi pêvajoya 91 a rizgarkirina sê bajarê herêmê Başûrê Kurdistanê û çi jî qebûlkirina mafê federaliyê bi hevgirtina hemû aliyê Kurda pêk hat. Lê piştî wê em dibînin gelek nexweşî di navbêna partî û yekîtiyê de çêbûyî û şer çêbûn, paşê lihevkirin çêbûn yanî berî ava 2003-yê. Em bi xwe dibêjin li Başûrê Kurdistanê helbet em wek partiyek li Bakurê Kurdistanê nin, em tiştê dilê xwe de dibêjin ev Herêma Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê ew destkeftiya federalî, destkeftiya hemû Kurdên cîhanê yê, divê em lê xwedî derkevin, ji bo wê derê ser piya bimîne, geştir bibe û bikaribe hêdî hêdî rê li bikaribe dewletek Kurdistanê ya serbixwe xurt veke. Divê temama Kurdên cîhanê piştgiriya wê destkeftiyê bikin. Lê beriya wê divê Herêma Kurdistanê, partiyên Herêma Kurdistanê ê Başûrê Kurdistanê bi xwe tifaqa xwe bihûnin û bikaribin hêza pêşmerge, hêza aborî, hêza îdarî, dîplomasî, ewlekarî hemû dezgehên heyî bikin yek wek sîstema federalî û li hemberî Bexdayê û dinyê jî wek yek alî tevbigerin. Lê em dibînin di 2024 de hilbijartina li Herêma Kurdistanê çêbû, mixabin meha cotmehê de ew çêne ji wê demê heta îro hikûmetek nehat avakirin, lihevkirinek çênebûye. Helbette veya dilê her kurdekî diêşîne. Em bi xwe wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê her me gotî em li gel wê ne ku bi awayekî berfireh KDP û YNK di serî de partiyên li Başûrê Kurdistanê bi hev re hikûmetek hevgirtî bikin ku karibin temama dezgah jî bikin yek. Lê ew çênebûye eva yanî vêya helbette kêmayek pir mezin e. Sebebê wê pir in. Lê em bi xwe. Her em ê li gel wê bin ku ew li hevdu bikin. Di mesela Serokomariya Iraqê jî de ji ber ku lihevkirinek çênebû wêneyek nexweş derket holê. Paşê ji ber ku lihevkirin çênebûbû berê di mesela Kerkûkê jî de mixabin YNK bi aliyên Ereb û Tirkmen a tifaqek çêkirê bêy KDP li wê derê waliyek ew kirin diyar kirin. Evana giş nîşana wê yekê ye ku li Başûrê Kurdistanê bi rastî jî li gor bîr û hest û baweriya neteweyî niştimanî partiyên li Başûrê Kurdistanê helwestek yekgirtî nagrin. Em bi xwe wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê dibêjin bi taybetî ji bo mesela lêxwedîderketina îradeya gelê Kurdistanê hilbijartinek çêbûye, di wê hilbijartinê de em bêjin PDK wek partiya yekem derketiye, vêya divê her kes rêzê lê bigire, lê bikaribin PDK û partiyê dî bi hevdu re hikûmetekê ava bikin û ji bo pirsgirêkên li gel Baxdayê jî heta Kurd ne yekgirtî bin, Kurd ê dê nikaribin tu pirsgirêkan çareser bikin. Yanî eva em dibînin 2005 de Referanduma ew ê çêbû a qanûna bingehîn diviyabû mada 140 heye ku ew herêmên ku Kerkûk û Şingal û derê dî sedî çilê axa Başûrê Kurdistanê yê li wa derna wê referandum biva ka wê beşdarî Herêma Kurdistanê bin ya bi Bexdayê re bimînin diviyabû referandum 2000 û Ew ê di hefteyê de bihata kirin, ji 2005 heta hefteyê ew ê amadehî biban. Eva em dibînin 19 sal di wî warî de tu gav nehat avîtin û di gelek warê di jî de destkeftiyên federalî li Herêma Kurdistanê ji aliyê Bexdayê ve gelek gelek hatinin qelskirin, lawazkirin, hatinin birîn, di aliyê budçeyê de, di aliyê pêşmerge de, di aliyê ew mehkema federalî de û dora 50 madeyên qanûna bingehîn ên esasî ku girêdayî Kurdayê bi cî nehatinin, evana giş sebebek wê jî ew e, Kurd ne yekgirtî nin. Kurd ne yek helwest in li hemberî Bexdayê. Helbete siyaseta Amerîka û Brîtanya û dewletê mezin jî li gor berjewendiyê xwe çavê xwe jê digirin ku lê digirin ku yanî ev tişna pêk nayê. Lê Kurd heger yekgirtî nin bûna dê heta îro gelek ew tiştên ku Bexda îro rê li ber Kurda digire ew ê bi cî nehata. Ev dîsa dibêjin yanî Helbette siyasetên ku ne li ser esasê neteweyîbûn û Kurdistanîbûnê be, em em her tim em ê rexnê xwe lê bigirin. Ew hişmendiya ku YNK û KDP bi bi îmza Rêzdar Serok Mesûd Barzanî, Rêzdar Rêzdar Serok Mam Celal ku bi hevdu re îmze kiribûn, di wê demê de ew tifaqa stratejîk gelek gelek girîng bû. Em dîsa li gel wê ne ku Tifaqeke bi vî rengî di nava partiyên Başûrê Kurdistanê de bê avakirin, tifaqek stratejîk, bikaribin her tiştî bi hevdu re bifikirin, bi hevdu re bihûnin û li hemberî Bexdayê jî, li hemberî dewletên dinyê û li hemberî dewletên li cîran ku gele hinekê bikaribin helwestek yekgirtî bigirin. Helbette di mesela ew ê jî de biya me YNK çi di mesela serokomariyê de çi di mesela Kerkûkê de wek yekalî tevgeriya. Ew tifaqa stratejîk ya KDP û YNKê nemaye, vay çend sal in nemaye. Li gor wê tifaqê Herêma Kurdistanê, Serokatiya Herêma Kurdistanê ji PDK re û Serokomariya Iraqê jî ji YNK re hatibû hiştin. Lê ji ber ku êdî ew nema û ji heta ew tifaqa li ortê nemayê heta zidî wê gelek ew henin, nabe ku YNK bivêje hema ew heq her ê min e. Lê divê riyek jê re bê dîtin, yani dîsa karê YNK be, lê PDK û YNK û partiyê dî diviyabû bihatina cem hev. Çunku ew heqê Kurda ye. Mesela em dibînin ji bo serokwezîrtiyê heqê Şîiya ye, temama partiyên Şîia tên cem hev. Ne ku partiyek xwe li ser hineka ferz dike. Partiyên Şîa vay hûn dizanin çend meh e heta dawiyê çend namzet hebûn lê nîhayeta wê namzetekî li ser namzetekî li hev kirin. Diviyabû aliyê Kurda ji wa bikirina. Ne ku bes hema YNK bi piştgiriya Şîiya ev namzet bida qebûlkirin, belkî nihayeta wê her wenî jî bihata qebûlkirin. Yanî KDP û partiyên din jî bigotina bira namzetên YNKê bi. Lê bi hev re tespîtkiribûna çêtir bû. Em hêvî dikin û mesela Kerkûkê jî de. Diviyabû pêştir aliyên Kurdî li hev bikirina, ne ku YNK bi ewê re bi aliyê Ereba û Tirkmenan li hev bike û aliyê Kurdî dîn alîkî. Em hêvî dikin ji îro pêv ev siyaset dev ji vê siyasetê berdin û temama partiyên Başûrê Kurdistanê bên cem hev ji bo hem avakirina hikûmeta li Herêma Kurdistanê û him jî siyaseta yekgirtî ya neteweyî niştimanî li Bexdayê bi hev re hereket bikin. Çi problem hebin bi awayekî divê bê çareserkirin. Mixabin, mixabin mekanîzmayeke li ser hemû tiştî ku karibe va tiştna kontrol bike û ji vêya bivên erê ji vêya bivên na a Kurda tune ye yan ji bo hemû perçeyê Kurdistanê ev jî problemek e. Lê em bawer dikin Rêzdar Serok Mesûd Barzanî di vî warî de dikare hîn aktîftir rolekê bilîze wek merciyetekê. Yanî dema Mam Celal sax bû Kek Mesûd û Mam Celal li gelek tiştan li hev dikirin û gelek konseptek başî çêdibû. Em hêvî dikin niha Rêzdar Serok Mesûd Barzanî di vî warî de hem rola Mam Celal hem rola xwe bilîze û bikaribe wek birayekî mezin, wek merciyetekê hem li ser PDK û YNK û partiyê dî de bikaribe rolek hîn pozîtîftir û ew rolek çêker di rêl çareseriya pirsgirêkan veke. Di vî warî de em hêvî dikin ew pêvajo dest pê bibe. Kek Mîrza dengê te girtî Kek Mîrza. Belê. Gelek spas. Em derbasê Rojhilatê Kurdistanê bibin. Em dizanin ku ku eva şerekî du mehî derbas kir di navbera Îran û Amerîka û Îsraîlê de lê niha hatine ewkekî ku niha şerê her çend rawestan dibin jî dîsa şerê wan navbera wan de hê heye lê di vir de di vir de em ez dixwazim em rewşa Rojhilatê Kurdistanê hinekî bînin ziman ka rewşa wî niha çi em zanin ku dîsa bandora dewleta Îranê li Herêma Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê Heta niha yek qat be niha bûye deh qattir ku bandorekî mezin li ser xelq heye û her wiha dîsa ez ê tiştekî din jî bêjim endamê Komîteya Ewlehiya Niştimanî ya Parlamentoya Îranê Elî Xiziryanî di beramber ewkê Îmaratê de gotinekî gotiye di ewkê de di televîzyona wan de Başûrê Kurdistanê jî wek dijmin îlan kiriye. Yani heta niha helbet 700 heb ew drona û mûşek avêtine wê lê wek bi devkî îlanekî wisa nedikirin lê di vî ewkî de wî jî eşkere kirin. Bandora wî hem li ser Başûrê Kurdistanê û her taybetî jî li ser Rojhilatê Kurdistanê rewşa wan, rewşa siyaseta wan, rewşa Yekîtiya Hevkariya Hêzên Kurdistanî ê Rojhilatê Kurdistanî eger bikaribî behsa wan tişta jî bikî gelek baş dibe. Belê niha şerê Amerîka Îsraîl û li hemberî Îranê hûn dizanin berdewamiya wî şerê ku li hemberî Hîlala Şîe û wê bereya muqaweme ku li girêdayî Îranê li herêmê berdewamiya wî şerî ye. Ev projeyek e. Di vê projeyê de em dikarin bêjin di vî 20 salê dawiyê de Amerîka bi taybetî li hemberî 22 dewletên Ereba xwest balansekê li herêmê çêbike û namzetê vê balansê ê herî nêz jî ji ber hêza xwe aborî û ji ber faktora şîîbûnê hîlala şîe karibe ava bike, Îran wek namzet hat hilbijartin ji aliyê Amerîka. Amerîka piştgiriya Îranê kir ku bi navê hîlala şîe li herêmê bibe hêzek mezin li hemberî 22 dewletê Ereba. Çunkî di nava Ereba de her dem bi hêza xwe aborî dikare Sedam Husênekî dî derkeve ji bo ku bikaribin rê li ber wan bigirin wek coyekî li ser serê wan bihejînin, Îran xurt kirin û Îranê jî ji vêya firset girt û bû wek împaratoriyetek şîe li herêmê. Lê êdî hem ji bo vê ewa bihêzbûna wê hêdî hêdî ji Îsraîlê re jî û ji dewletên Ereba ji asta ku hêvî dikirin zêdetir bû tehlîke, xeterî û him jî peywendiyê Îranê li gel Çînê û Rûsyayê ewana giş Êdî Amerîka, Brîtanya û Îsraîlê gotin divê em bi awayekî. Ji vê ewa Îranê re bivêjin bes e em bikaribin kontrol bikin. Ji bo wê jî ew êrîşa Hemasê li ser Îsraîlê bû destpêkek û ji wê rojê pêv de hem li hemberî ew baskên Hîlala Şîe û Bereya Muqaweme şerekî berfireh hat destpêkirin û him jî ew ê bihata zaten li hemberî Îranê ev şer biba. Niha armanca Amerîka bi taybetî ew e ku rejîma Îranê teslîm bigirin. Armanca Amerîka ne ew e ku rejîmê ji kokê ve birûxînin. Ew dibêjin bernameya nukleerî Îran bila bi dilê me bike, wê mesela uranyumê û xebata nukleerî rawestîne û mesela fuzên balîstîk ku ji ewê re ji Îsraîlê û ji welatên Xelîcê yên Ereba re êdî bûyî xeteriyek mezin wê wê xeteriyê ji holê rakin. Piştgiriya li hêzên terorî ku Hîlala Şîe û Bereya Muqaweme û êdî di nav de nin piştgiriya wan rawestînin û helbete di aliyê aborî jî de Gaza tebîî, petrol û tiştê dî di li gor berjewendiyê Amerîka tevbigere û peywendiyê wan û Çînê û Rûsya jî di asta herî nizm de bihêlin. Niha Amerîka li ser wê esasê siyasetekê dimeşîne. Şerê niha dimeşînin jî zêdetir ew e ku Îranê mecbûr bike an Îran va şertina qebûl bike ne ku rejîmê biguhere rejîma ew ê. Heger Îran di vir de meselê asê bike û bibê na ez va tiştînê Amerîka qebûl nakim wê gavê helbete dê plana B ku êdî rejîmê bi awakî biguherin ew ê bê rojevê. Di wêneyek vî rengî de hûn dizanin li Rojhilatê Kurdistanê şeş partiyan ewa di nava xwe de hevpeymaniya wê danîn, yên partiyên siyasî danîn. Ew gavek gelek erênî ye, em wek PWK em piştgiriya wê gavê dikin û em hêvî dikin ew berfirehtir bibe li Rojhilatê Kurdistanê, xurttir bibe, bibe tifaqek mayînde stratejîk ji bo azadiya Rojhilatê Kurdistanê. Ev şeş partiyên li Rojhilatê Kurdistanê siyasetek maqûl meşandin di vê demê de. Piştî dîtin ku û zanîbûn ku Amerîka nêta wê esasî ne ku rûxandina rejîmê teslîm girtin e, ew jî wan jî ew nekirin, derneketin sehê bi hêza xwe yê pêşmerge û eskerî û aliyê dî di girseyî de. Yan ji aliyekî ve garantî ji Amerîka û ji welatên li hemberî Îranê di şer de nin ya jî aktîf in. Garantî heta nê dayîn ku Kurd li wê derê dê nepelçiqin û dê mafê xwe yên statuyekê bi dest nexin, Kurd dê nebin beşek ji vê vî şerî. Heta niha jî siyasetek maqûl meşandinin. Herêma Kurdistanê jî yanî herêmek ew e ku erê herêmek federe ye lê temama dinyê fiîlî ji alîkî wek dewletekê jî dewletek cuda jî ew dikin peywendiyê wan pêr heye. Îran baş dizane ku dilê her kurdekî bi kurdên Rojhilatê Kurdistanê re ye. Kurdên Başûr jî, Kurdên Bakur jî, Rojava jî û zaten me bi xwe di mesela Rojavayê Kurdistanê dît. Yanî temama Kurdên cîhanê got yeke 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 gelê Kurd yeke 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 Kurdistan yek welat e. Yanî di vî vê hişmendî îro li her çar perçeyê Kurdistanê jî xurt e û Îran bi xwe dewleta Îranê a dagirker Helbete dizane ku gelê Başûrê Kurdistanê jî dê heger li Rojhilatê Kurdistanê raperînek, xebatek, şoreşek dest pê bivê dê piştgiriya wê bikin. Ji bo wê heger em li encamê heta îro binêrin, yanî di şerê Amerîka û Îsraîlê li hemberî Îranê de hedefa duem ku dron û fize hatine avêtin Başûrê Kurdistanê ye. Vê jî ew ê ku Nûnerê Îranê ku gotiye wek Kurda wek dijmin pênase kiriye, ew tiştê dilê xwe de gotinin, tiştên ew gotinin. Lê Herêma Kurdistanê jî di vir de siyasetek maqûl meşandiye ku nebûyî beşek ji vî şerî. Tecrûbeyên Kurda di vî warî de xurt in. Yanî Amerîka bi xwe siyaseta wê hîn ne zelal e wê çi bike. Amerîka zêdetir dixwaze Îranê teslîm bigire. Di rewşek wiha de Kurd bes bi keleşqofê xwe li Rojhilatê Kurdistanê dê nikaribin ewekê bikin, statuyekê bi dest bixin. Piştgiriya navnetewî şer de. Yan ji ber wê jî siyaseta Kurdên Rojhilat jî Kurdên Başûr jî heta radeyekê ewek maqûl e. Lê helbette li Rojhilatê Kurdistanê. Ew şeş partiyên ku ew hevpeymanî yan diyaloga ji bo hevpeymaniyê danînin, em hêvî dikin hîn organîzetir bin, hîn xurttir bin û li nava welêt li Rojhilatê Kurdistanê rêxistina xwe bihûnin ku sibê du ro ew firsend bê ber derî ku bikaribin bi raperînekê, bi serhildanekê, bi şoreşekê li Rojhilatê Kurdistanê bikaribin statuyekê bi dest bixin. Helbete wê derê di tiştek em dibînin bernama wan di wek wek federalî statuyek federalî danin ber xwe şeş partiya. Ji bo li Îranê jî di bi aliyên Îranî jî bi hev re ê ku li dijî vê rejîmê nin û ê ku statuyekê ji Kurdan re qebûl dikin bi wan jî re dê tifaqa wan hebe û a rast jî ew e. Niha pêvajoya ku em tê de nin ne diyar e. Hîna jî Amerîka li gel Îranê riya ew ê dimeşe, teslîmgirtinê dimeşe. Lê mesela Hurmizê de em dibînin yanî kendava Hurmizê de pirsgirêk henin yanî Îran awayekî bi navbencîtî hinek dewleta jî dikare şerdê Amerîka qebûl bike çimkî Îran jî tê de asê bûye ji aliyê aborî de aliyê siyasî de aliyê eskerî de têk çûye. Îran dikare yanî heta radeyekê ew jî bi Amerîka re li hev bike. Helbette Di vê dilê rola Îsraîlê derdikeve pêş. Îsraîl zêdetir dixwaze Îran rejîm bê guhertin û bişkê. Di vî warî de heger Amerîka wan şerdê xwe bi Îranê bide qebûlkirin, Îsraîlê jî qebûl bike vê meselê. Lê niha tiştê xuyayî a muhîm muhîm tifaqa navxweyî ya Kurdên Rojhilatê Kurdistanê dewam bike û Li ser bernamak neteweyî ev hevkarî bibe tifaqek mayînde û li temama Kurdistanê bi cî bibe. Belê gelekî spas. Her çend te behsa ew kê de behsa Rojavayê Kurdistanê kir lê dîsa jî ez dixwazim hinekî ew ka pirsim. Mixabin îro em dibînin ku li Rojavayê Kurdistanê li ji ber siyaseta PYD û em bêjin bandora pkk û wê Tirkiyê ew biyê hatiye rewşa zimanê Kurdî ku eva du roje sê roje li Heseçê û li derên din biye problem ku tabela û navê ew ka diguherin mekteba dixwazin biguherin navê tabelayên hikûmî û ew ka dixwazin ji Kurdî rakin te bixin Erebî xelq rabiye û ew biye. Yanî dixwazim bêjim mesele hatiye mesela ka Kurdî be ya Erebî be hemî ew tiştên ku me hêvî dikir me dixwest ya jî Kurdistanî dixwestin pêk bê li wê derê pêk nehat têk çû. Tê çawa be yanî çawa dibîne cenabê te vî rewş? Niha wek em dizanin li bîra me de be gava rejîma El Şarayî êrîşî Helebê kir û xwest dîsa li dewama wê de êrîşî herêma aliyê Rojavayê Kurdistanê Qamişlo û Hesekê bi derê dî bike. Dinya rabû Kurdên cîhanê rabûn ser piya wê demê û bi rastî hevgirtin û Li hev xwedî derketinek gelek gelek hêja çêbû ji bo ku piştgiriya Rojavayê Kurdistanê li her derê çalakî çêbûn. Ew slogana yeke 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 gelê Kurd yeke Rojava Rojhilatê Kurdistan yek welatê wê demê slogana gelek xweş derket pêş. Me wek Kurdên li cîhanê û her çar perçeyê Kurdistanê me got em dest bidin hev ku bira li Rojavayê Kurdistanê xelkê me, gelê me li bin êrîşê jenosîdkar yên HTŞ'ê û rejîma Şamê nepelçiqin û bikaribin li wê derê mafê xwe bi dest bixin, tiştên heyî biparêzin û vêya wek statuyekê bi dinyê û bi rejîmê bidin qebûlkirin û yekitiya xwe ava bikin. Ji ber wê me piştgiriyak berfireh kir. Hûn dizanin 26 Nîsana 2025 li Qamişliyê aliyên Kurdî gişa konferansek li dar xistin, konferansek neteweyî bû, hêja bû, di wê derê bernameyek maqûl ya siyasî neteweyî hat qebûlkirin û heyeteke temsîlê hat hilbijartin ku êdî nûnerê gelê me yê Rojavayê Kurdistanê dê ew heyeta ba. Lê mixabin Ne bernameya di konferansê de û ne jî ew heyeta ji aliyê HSD, Rêveberiya Xweser û PYD nehat qebûlkirin û nehat bicîhanîn. HSD, PYD û Rêveberiya Xweser. Her ew tune hesibandin û her bi a xwe kirin, her ew derketin pêş. Evê di pratîkê de destê Kurda gelek lawaz kir. Heger ew heyeta temsîlî ya konferansê li holê bûya û bi wê yekgirtinê li him li gel Şamê him li gel Amerîka û welatên dî muxatab bûna, em bawer dikin dê îro li ser masê destê Kurda hîn xurttir bûya. Lê mixabin û îro jî ew berdewam e û Şam û midaxela Ocalan û dewleta Tirkiyê û aliyên din jî ew jî naxwazin aliyên Kurdî yên dî bibin şirîkê vê meselê wek dereca duda wan dihesibînin. Mixabin çawa Mutabaqata Duhokê ya 2014 bi cî nehat Kurda şikestek pir mezin xwarin. Îro bi cihîneanîna biryarên Konferansa Qamişloyê ya 26 Nîsana 2025 jî Kurda carek dî darbe xwarin. Di vî warî de em dibînin yanî li cihê ku îro gerek statuyeke ji Rojavayê Kurdistanê statuyek siyasî bi cî bihata, em dibînin mesela zimanê Kurdî, destkeftiyên ku karin xwe li herêmê îdare bikin û hêza xwe yê eskerî vana gişa di qeybên mezin henin. Di asta herî kêm de bazarî hat têkirin. Helbette di vî warî divê mere tespîtek dijî bike. Yan dewleta Tirkiye û Şamê dixwestin HSD weke takekesî weke yeko beşdarî artêşa Sûriyê bin. Lê niha em dibînin wek tumen û wek Alay yanî wek beş û beş beşdar dibin, wek tumena beşdar dibin. Ew jî ji alîkî vê yanî tê xuyakirin ku daxwaza Tirkiye û HTŞ'ê jî bi 100% di cî nehatiye. Amerîka di vir de ez bawer dikim rola xwe heye. Amerîka ji bo demên pêş de hem destê Kurda piçek zeîf kiriye, balansek çê kiriye di navêna Îsraîlê û Tirkiye û Şamê û navêna Kurda de. Di vê balansê de tabî destê Kurda hîn zeîftir e lê nehiştî ku hêza eskerî jî bi tûmerî ji ortê rabe, belkî di rojên pêş de ji bo siyaseta Amerîka û hêzê din jî pêwîstiya konî hebe. Lê ji îro pêv jî de heger Kurd bikaribin yekgirtina xwe bihûnin, Dê muheqaq di guhertinên rojên pêş de hêza wan hîn zêdetir be, destkeftiyên wan hîna zêdetir be. Lê yanî rêvebiriya xweser nemaye û heta behsa li Rojavayê Kurdistanê statuyekê dihat kirin ew êdî gelek gelek paş de ketiye. Di mesela zimanê Kurdî de vayê deh duwanzdeh sal li wê derê perwerde zimanê Kurdî bû. Niha zimanê Kurdî wek zimanê Dersa bijarte wek ew ê tê minaqeşekirin, vana giş bi rastî jî ji bo Kurda paşde gavavîtinên mezin in. Em hêvî dikin di vî warî de Kurd Kurdên Rojavayê Kurdistanê li gel hemû ev xeletî û şaştî hatinin kirin jî dîsa dest bidin hevdu û rê li ber vê siyaseta xwe ferzkirinê ya HSD û PYD û Rêveberiya Xweser ku ew jî nemayê, navê wê mayê, divê dev ji wê siyasetê berdin, bi hemû aliyê Kurdî û pêkhateyên Konferansa Qamişlo re bi hev re siyasetekê bimeşînin. Lê dewleta Tirkiyê û gotarê Ocalan jî mixabin ji bo li wê derê Kurd ne yekgirtî bin û ji bo destkeftiyên Kurda yên kolektîf wek statuyê nê bidestxistin jî rolek negatîf dilîze. Gelekî spas Birêz Mustafa ez zanim ku wext me gelek wextê cenabê te girt lê pirsekî me yê taybetî jî dîsa heye eva demekê ku tê nîqaşkirin tê gotin ya ji nav civakê de ku di navbeyna PWK û Heqparê de hevdîtinekî ji bo yekîtiyekî partiyekî ku pêk bê hevdîtin hene lê gihîşte kîje encamê û her wiha dîsa di konferansekî dawî de Serokê Heq Parê Birêz Düzgün Kaplan li Diyarbekirê ku ew kiribû li wê beyanekî de got li vir ew kê me qediyaye yanî Ew hevdîtinê me qediyaye, pêk nehatiye. Cenabê te çi dibêje ji bo vî û di nav xelkê de jî tê nîqaşkirin gelo çima, çawa, sebeb çi bû, ev qasa domandin û hate rawestandin. Bi bes beyanekî wisa derketiye û tiştekî din jî tune ye li ortê. Cenabê te çi dibêje? Pêştir ez dixwazim di vê derbarê de wek projeya PWK ez behsa wê bikim. Niha PWK wek partiyek Kurdistanî. ji bo doza azadiya Kurdistanê bi rê ketiye. Doza azadiya Kurdistanê dozek berfireh e. Bi xebatên xwe yê fiîlî, meşrû, sivîl, îtaatiya bê sivîl, bê îtaatiya sivîl, yasayî, bi xebatên demokratîk, bi xebatên dîplomasiyê, bi xebatên berfireh doza miletekî tê meşandin û PWK van hemû beşên têkoşînê, hemû rêbaz û amûrên têkoşînê yên meşrû, yên siyasî, demokratîk, sivîl xwe li ser wê ava dike. Me piştî ku PWK ava kir, me xwe di nava xwe de minaqeşe kir, me got îro PWK xebata wê heye û derheqê wê de doza girtinê heye û me doza girtinê jî de me parastina xwe kiriye, me em ê bi navê xwe û bernama xwe xebata xwe bimeşînin. Lê Me got ji bo em bikaribin li Bakurê Kurdistanê modeleke dijî em bixin rojevê, me di nava xwe minaqeşe kir û wek Meclîsa PWK'ê em gihîştin wê encamê ku li gel partiyek bi navê Kurdistanê siyasetê dike ku ew doza Kurdistanê esasî bi navê Kurdistanê tê meşandin lê li gel wê em dikarin gelek amûrê dijî bi kar bînin. Yanî dikarin Kurd îşte dezgehên sivîl ava bikin, dikarin dezgehên fiîlî yên demokratîk ava bikin û dikarin partiyek girseyî hevbeş û ku bikaribe hilbijartina jî beşdarî hilbijartina jî bibe ava bike. Ew jî dibe beşek têkoşînê ne ku temama xebat û têkoşîna xwe em rabin di derekê di asê bikin yan temama hêkê xwe em nexin selikekê. Bi vê hişmendiyê me got li gel hebûna PWK em dikarin bi partî û aliyên kurdî û kesayetên neteweyî Kurdistanî partiyek girseyî, yasayî û dikare navê wê de ji ber hilbijartina ji ber hîn karibe dor û berek berfireh ew bike kare navê wê di Kurdistan tune vay PWK bi xwe navê xwe di Kurdistanê xebata xwe dimeşîne. Li ser wî esasî me di raya giştî de proja xwe ew kir eşkere kir, me anî zimên. Di wê navbenê de hevalên Haqparê ew ji me re teklîf anîn gotin ka em gelo em karin bi hevdu re vê xebatek ji bo ku partiyek hevbeş bimeşînin. Me jî di roja ewil de ji wan got yanî tiştê ku em difikirin ne yekitiya PWK û Haqparê ye. Projeyek nuh e, cuda ye, Em û hûn jî û aliyên kurdî yên karibin beşdar jî bibin, kesayetên Kurdistanî karibin yanî dor û berek berfireh heta ji destê me bê. Helbet em nikarin temama civatê bi wî hawiyê bikin lê divê partiyek berfireh be. Heta di rojên pêş de divê armanca me ew bi ku em di Kurdistanê de beşên civakê gênca, jina, malbata, eşîra, karsaza, karkera, cotkara em hêdî hêdî bikaribin civatê bi rêxistin bikin. Lê wek destpêk PWK, Haqpar û di aliyên kurdî de, kurdistanî de êg bivên erê û kesayetên kurdistanî serbixwe werin em hevdû re em karin ew wekê bikin. Me demekê peywendiyê xwe dewam kir wek prensîp jî Me her du aliya me got heta ku yani ev mesele em negêjin encamekê em ê di raya giştî de ne hewceyê em rabin behsa vê bikin çi aliyê erênî çi nerênî. Em bas behs nekin ew ê baştir be. Lê piştî demekê me dît hinek hevalê me yê hexbarê li vir dû wê de behsa wê kirin. Piçek aliyê wek yek alî behsa meselê kirin û heta heta hineka wek xwestin meselê di PWK ew bikin, rexne û sûcdar bikin. Bi rastî ev ne helwestek meqûl û rast e. Tiştê ku em dibêjin, nuxta ku îro em hatin, em wek ew ê nafikirin, wek serokê Haqparê Kek Dizgûn Kaplan, em nabên ev îş qediyayî çûye, em pir bi zelalî dibên. Di nuxta dawiyê jî di me nameyek ji Haqparê re şandiye. Em dibêjin, Hinek mijar henin, hinek tiştên ku hîna divê bê zelalkirin henin. Ji bo wana bê zelalkirin hîn zêdetir minaqeşe lazim in. Her wiha ev her du partî diçin kongrê xwe. Ew ê Haqpar jî û PWK'ê jî her kongrê. Ev biryara nîhayî helbete di kongra de divê bê girtin. Emana meclîsa partiyê partiyê her du jî em nikarin bi serê xwe biryara yekgirtina bidin. Divê di kongre de bê ew kirin. Lê nuxte dî li gel vê ya. Niha di nava heqparê de hinek heval henin wek xwe muxalefet pênase dikin. Û hinek minaqeşe henin ew henin. Niha me ji hevalê heqparê re got gava em dixwazin wer û hinekî dir re bivin yek. Di rewşek wiha de di nava heqparê de ev problem û ev tişt ew ê nexweş bin. Yan divê em rêkê jêr bivînin, em vana çareser bikin. Ya em bi hevdu re rêkê jêr bivînin çareser bikin ya jî ka di kongre bira kongra Heqparê çê vê piştî wê dîsa em dikarin li ser masê rûnin. Hevalê Heqparê ew kirin gotin em yani ev problemek me navxweyî ye ne hewceyê ku hûn bên em bi hevdu re muxalef ew kesên muxalefetê rûnin. Me got ne navxweyî yani ev mesele heger em ê bi hevdu re projakê çê bikin êdî em dibin wek yek malê ji bo wê lê ew ew jî piçek ew bû di rewşek wiha de bi rastî pişt gava ku di nava heqparê de minaqeşe û gengeşî hebû duê de ew ê yekitiyek nuh jî berhemdar nebe bira heqpar jî kongra xwe bike em bizanibin ew ê çawa be ya dî Mijarek esasî di mesela ewê de niha Partiya Welatparêzên Kurdistanê erê derheqê wê dawa girtinê hatî vekirin lê wek partiyek kê xebata xwe dimeşîne. Gava ge em bi heqparê re an bi aliyê dî re wê proja ku em behs dikin em pêk bînin Partiya Welatparêzên Kurdistanê dê bi navê xwe bi bernama xwe wek partiyek siyasî mîsyona xwe dewam bike lê hêza xwe Fiîlî helbette vê partiya nuh a hevkariyê de ew ê bihûne. Di vî warî de dewleta Tirkiyê ji PWK'ê re dibêje ez ê te bigirim tu bi navê Kurdistanê û bernama Kurdistanê xebatê dike. Nabe ku yanî em bi xwe Kurd rabin fiîlî jî bin PWK'ê ji ortê rakin. Yanî eva ne maqûl û ne rast e û wek ew jî Wek ji bo doza azadiya Kurdistanê jî di ne tişkê qebûlbar e. Em pişt hema PWK bes hewaleyê ew ê bikin bibêjin hema bes wayê dawa girtinê derheqê wê vekirî ye here bira xwe li mehkemê biparêze bes bira tişkê dî neke ev ne rast e. Yan em dikarin modelê nû peyde bikin ev ne ew ê PWK wek partiyek siyasî mîsyona xwe dewam bike lê em dikarin bi navekî nû li gel Haqparê û xebatê bimeşînin part û aliyên dî jî û heta me gotî yanî mafê hilbijartinê yê Haqparê heye em ji bo vî mafî ji ortê re nekin em dikarin ser heykelê Haqparê vê vê yekitiya xwe jî ava bikin û navê wê biguherin di kongrê de. Lê niha di hine vê mijara ku mîsyona PWK'ê de û mesela muxalefeta ew ê de Haqparê û mijarek dî esasî ku mesela tifaqê neteweyî de hindek danûstendinê me û Haqparê fikrê me yê cuda henin. Yanî Haqpar nehat konferansa 14 Adarê ku me aliyê Kurdî danî, neçû konferansa 28 Adarê, yanî wek wek çavdêr çûn û xwe beşek ji Tifaqa Neteweyî Kurdistanî pênase nake. Ev jî mijara gelek girîng e ji bo me, ji bo temama Kurdistaniya girîng e. Yanî divê di mijara Tifaqa Kurdistanî de fikrê me, siyaseta me wek hev bin, nêzî hev bin. Di vir jî di fikrê me yê cuda henin. Ji bo wê em xwe wek Partiya Weparêzên Kurdistanê hem ew gengeşiyê nava Haqparê jî di ew in ji bo ku meselê em zêdetir tevlihev nebe. Bira Haqpar jî kongra xwe bike piştî wê em bi xwe herdem hazir in. Çi Haqpar be çi aliyên dî be partiyek berfireh girseyî karibe ji tayê hilbijartina bibe em herdem hazir in bi hevdu re vê projeyê bihûnin û em hêvî dikin ku hevalên Haqparê jî careke dî bifikirin meselê bi çerçeweyek ew pênase nekin û hema bila nebêjin ev îş qediyayî çûyî û em hevdu bi ew ê jî nehewcî em tawanbar bikin dinya ne di rojekê di rojayê di demê pêş de îhtiyaca miletê me bi vê heye. Di mesela hilbijartina jî de dixwazim tişkî bibêjim niha helbette beşdariya ew ê beşdariya Haqparê ku hilbijartina muhîm e lê di vê meselê jî de divê em em pir wanî pir mezin nekin. Niha doza azadiya Kurdistanê ne bes beşdarî hilbijartina ye. Yani heger em rabin hema wê ji xwe bikin esas û temama sîstema xwe em ser wê ava bikin bi rastî ew ê valayiya pir mezin çêvê wek hişmendî jî valayiyê çêvê û xêndî wê Yanî em bi xwe mesela wek PWK em me deklarasyona me jî heye û bernama me di gelek daxuyaniyê xwe jî gotiye hilbijartin muhîm e divê em alternatîfê ji ji gelê xwe re çêbikinê û bi taybetî hilbijartinên şaredariya yên herêmî gelek gelek muhîm in. Lê em dibînin ku dewleta Tirkiyê di va salên dawiyê hilbijartin jî bêmane kiriye. Yanî dem Partî belediya distîne qeyûma davî ser. Hûn ji dem dev ji dem partî berdin ve CHP jî êdî di hilbijartina de desthilatî hûn dizanin çi anî serê hilbijartin CHP. Yanî dewleta Tirkiye dewleta Tirkiye. Êdî mesela hilbijartina jî hema hema bêmehne kir. Kînga bixwaze kare encamê hilbijartina tune bihesibîne, şaredariya ji wezîfê bistînin, parlamenterê çûnin meclîsê wana ewa wan ji ortê rakin. Yanî ji vir jî divê em hema temama doza miletê xwe vaye bes hema hilbijartinê de em asê bikin, ew ne rast e, ew beşeke muhîm e û ya dî hilbijartina parlamentoya de ev partiye çi heqpar be çi partiye ku em cuda hevdur çê bikin di hilbijartina parlamentoya de di vê halê heyî de tu rolek wê tune. Yani partiyek ku nikaribe bendê derbas bike dê ji bo tu kesî nebe ciyê hêviyê, ciyê piştgiriyê û dê tu rolek xwe nebe. Gelek cara namzetên serbixwe di di hilbijartina parlamentoya de hîn zêdetir şansa wê heye û di wir jî di me re karê derxe. Ji bo ew ê ne were ji bo şare parlament hilbijartinê şaredariya him divê namzetê te yê şaredariyê hebe him jî ê encûmenê a meclîsa bajêr ya navçeyê hebe ew jî bi partiya dibe. Di wir de partî gelek muhîm in. Ji ber wê jî em ji nû ve divê hinek tişta ew bikin û li Bakurê Kurdistanê em baş dizanin ku Haqpar û potansiyel û Meclîsa Haqparê jî bi piranî li ser wê çerçeweya ku em bikaribin partiyek berfireh ava bikin, xelkê me jî û potansiyela Haqparê jî di vê fikrê de nin, em jî di wê fikrê de nin. Ji bo wê em ew nekin, em bi xwe di wek PWK em tu carî nabêjin ev mesele qediyayî û em tu deriya nagirin. Vê carê em hindek tişta de problem henin. Haqpar bila kongra xwe bike, vay PWK jî di Eylûlê de wê kongra xwe bike. Piştî wê jî li gor encamên kongrê, rewşa kongrê de em dîsa rûnîn, em riyekê bivînin. Heger armanca me xwarina tirî be, ne lêdana nahtorî be, em divê em rêkê ji hevdur bivînin. Di wî warî jî de ez carek dî bangî hevalên Haqparê, potansiyela Haqparê û aliyên Kurd û Kurdistanî, kesayetê Kurdistanî dikim ku di vî warî em hîn bi perspektîfek çêker, bi helwestek çêker li meseleyê binerin û vê îhtiyaca ku em behs dikin, em bi hawayekî di demên pêş de em bikaribin bihûnin. Di vî warî de dixwazim vê bêjim. Belê, gelekî spas birêz Mistefa Özçelik. Min pirsê min neman, eger hebe ku tiştekî cenabê te ji bîr kiribe ya jî dixwazî behs bikî, kerem ke gotina xwe yê dawiyê jî ji bo me pêşkêş kir. Belê ez spasiya we dikim, spasiya xebatkarên Çarpel Medyayê dikim û spasiya temaşevanên me dikim ku li me temaşe kirinin. Ez dixwazim banga min î yekem li hemû rêvebir û endam û alîgirên PWK'ê ye. Em ê di Eylûlê herin kongrê û ji bo ku bi rastî îro heykelên esasî yên Bakurê Kurdistanê ê doza neteweyî niştimanî Kurdistanî heykelek esasî PWK ye û bi siyaseta xwe bi hişmendiya xwe jî ev ya nîşan daye, nîşan dide. Ji bo vê divê ewila ewil em partiya xwe xwedî derkevin. Em partiya xwe bi her hawayî xurt bikin. Heger em PWK'ê li ser piya xurttir bikin û di nava civatê de xweş ew bikin, bikaribin hîn berfirehtir di nava civatê de rêxistina xwe bihûnin û yên heyî em xurttir bikin, em lê xwedî derkevin, em bawer dikim dê ji bo tifaqê netewî jî, dê ji bo ku em partiyek bi aliyên kurdî partiyên berfireh avakirinê jî dê û dê ji bo doza neteweyî ku li hemberî Vê proja ku behs dikin aliyê dewleta Tirkiyê, Ocalan û ê dijî de em ê bikaribin hîn helwest û heykelekî hîn xurttir ava bikin. Ewla ewil ez bangî hemû hevalên ku do di pakê de, di tevgerê de xebitî dibin, îro ji ber hinek sebeba jî ne di nav xebatê de bin, hemû endamên PWK'ê yê îro, hemû Kurdistaniyên ku Wek me nêzî me difikirin û gencên Kurdistanê, potansiyela jina yên Kurdistanî fermo werin, werin partiya xwe, li partiya xwe xwedî derkevin, em hevdu re vê projeyê, vê partiyê, vê hişmendiyê xurt bikin ku em bikarin li Bakurê Kurdistanê pêleke nû, bayeke nû em bikaribin bifûrînin û em bikaribin bêjin Em ji vê siyaseta têkçûnê re dibêjin na, em ji Kurdistanê re, ji azadiya Kurdistanê re dibêjin erê. Ez spasiya we dikim. Gelek spas Birêz Mistefa Özçelik, Serokê Giştî ya Partiya Welatparêzên Kurdistanê û her wiha dîsa spas ji bo temaşevanên Çarpel Medyayê ku eva saet û 45 deqeye gudariya me dikin. Gelek spasê we dikin û spas bo pirs û têbiniyê we jî. Heta bernameyekî din em dibêjin şeva bimîne xweş, bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Şev baş.